Tu amade yî? Ez amade me. Leke hay destê xwe bide destê min em mîkroba bigirin da ku bi dawiya wa bîne. Haydi. Bêhna mîkroba ji xêtin min tê de ye hevalê me. Erê bêhneke dijwar. Zarokino mîkrob hatiye refa we. Ha bêjin bê kurê zirarê tîn we. Aha di tariyê de me negirt hey mîkrobê bi rêj û malê tariya te bîne. Min berde, ez qurban min berdin, ez belengaz im, ez bêguneh im, min berde. Belengaz û guneh tu zirarê digîne diranan, bi taybet diranê zarokan. Min bê tariya wî bîne. Tobe tobe, walla tobe, ez ti car din nêzî diranan nabim. Bi taybet diranê zarokan tobe. Tu her carê lêbûrina xwe dixwaze lê tu dîsa diranê zarokan vedigerî. Ew mafek ji mafê min e jî. Mafê te? Mafê mîkroba jî hebû. De haydê zû bikin ma de heye. Mîkrobê wek te qirêj her mesela ya wa bîne. Sê te ji kerema te. Sê te jî. Bo pirsahî bixwazim. Ez dadgeh û ew mafeke ji mafê min ku ez li ber xwe bidim. Dadgeh? Erê erê dadgeh. Qey ew dadgehê nenivîsî. Dadgeh. Piştî ku em herin dadgehê, hûn ê nas bikin ku ez belengaz im, ez bêguneh im, ez bêguneh im, ez belengaz im. Hopper! Dema geş ez ê xirçe serê te xim ha. Çûbûn te re. Ew. Ka tu çi ji te xwe dipirçe? Madam ev xwezeka ya taliyê, em ê bin ber destê dadgehê û ber destê heqiyê. Rab bê pêşa me mîkrobê qirêj dom. Dem baş dadgerê giranbuha û rasterast, dadgerê dadgeha Paxê. Serçapan, bi xêr hatin. Ev kî ye? Kî bar hat? Ev, ev mîkrobê dirana ye. Ez belengaz im, ez benî, ez bêguneh Lê im. bawer neke ez benî, ez zarokçî ruhî levan im. Tamam tamam. Em niha dadgehê ne, tu yê nas bikî bê maf ji kê re û ne ji kê re. Wer vê derê biser. Û niha vê rûniştina dadgehê dest pê bike. Qerob ku hevala me çû biaxive ne bê ji cem derê. Spas ez benî. Ev mîkrob yê ku xacamê guneh dişû ew gelek karê xirab kiriye û diranê spî û bedew kul û reş kiriye. Ez belengaz im ez benî. Ez bêguneh im. Mîkrobo bêdeng bibî. Xwe navêj nav peyvan. Berdewam bike hevala me. Spas ez benî. Ev mîkrob yê her dem xacamê ji gunehê dişû ew gelek karê xirab kiriye û diranê spî û bedew kul û reş kiriye û êşeke giran pê re êştiye. Û ez cenabê we dixwazim hûn wî ceza bikin bi giranî. Çi ceza giran heye û wî pê rakin û tu bibînê bi xêr û silamet ez benî. Tamam. Piştî me hevala me cûn guhdar kir, lê ew jî mafek ji mafê te yê mîkrobo ku diaxive da. Dadgehê min ber got kar pisê me tune bûye. Em kêfxweş in bi karê xwe. Mîkrobo, tu bi van gotinên xwe xwe tohmetbar dikî. Rast e. Lê ne tenê ez tohmetbar im ez benî. Hin tohmetbarê din jî hene. Tohmetbarê din ew kî ne? Ew Ew mirov in ez benî. Mirov in. Û ser milê te dikeve ku tu wan jî ceza bike. Mirov? Guh bide gotinên xalê mirov, tu tohmetbar î. Ez ne tohmetbar im, ew tohmetbar e. Ez ne Bêdeng! Vegerin cihê xwe. Haydê ecele. Ev çi deng û qerbale û pevçûna we ye? Hûn li ku derê ne? Hûn li şara ne? Ji xwe re dilîzin? Wele hûn çûne bazarê? Hûn dadgehê ne dadgeh. Rêzgirtina dadgehê bigirin, rêzgirtina min jî bigirin. Bibûre. Berdewam bike mîkrofon. Spas Edgar. Ew zarok ji min dixwazin. Ku ez derbasî nava diranê wa bim û diranê wa bi gul û reş bikim. Zarok çi dixwazin? Çawa çêbin? Erê, ji ber ku ew dema ku diranê xwe naşon, piştî xwarinê û bi taybet piştî şêranî, şekir û çikolata, çikolata xweş e. Na. Erê. Na. Ê de bixwin, bixwin. Ji ber ku ew wê demê destûrê dide min ku ez derbasî nava diranê wa bibim û diranê wa bi gul û reş bikim. Berî ku min xizmetbar bike, ez belengaz im. Ez bêguneh im elbet. Û dijminê wê dikeve pê. Ha. Rastî mîkrobo. Mîkrob azad e û ji her tohmetbarî bê sûc û bêrî ye. Û ez jî wekî dadgerê dadgeha paqijiyê û niştina dadgehê bi dawî dikim. Her bijî edalet û her hebî ezberî her bijî edalet her bijî edalet lê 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 û lê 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 û lê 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 û lê û lê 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 û aniha Lê destûrê bide min ku ez hem karê xwe cem zaroka berdewam bikim. Lê destûrê bide mîkrob ku dike nav diranê we de. Hûn ê bê diranê we rê spî xwe da gul û reş bike. Tamam, serkeftin ji bo wan şagirtê me nê hêja û delal. Niha ez û hevala Masumê werin alîkar da ku zarî. Derkeve mîkrob! Dema bijî şano tîrê xwe. Her bijî şano! Her bijî şano! Her bijî şano! Dema ev şer çêbû li Reqa û Tebqayê dibistan hatin girtin. Hevalek me pişniyarek da ku em ê ji zarokên kiçberiyê re biqed peyda bikin, şano bikin gundiya. Û me jî nêrîna xwe da û me got ino em ê bidin. Dema me da ev bû dibistana duye em didin. Şano bi xwe ser paqijkirina cîngehê, ser paqijkirina dirana ji bo em zarokan kêfxweş bikin. Şanê me bi xwe besît e, tişteke besît e ser paqijkirina dirana û şanê me ev e.